Filmê Henara Bextewer yekemîn filmê kurdî yê Rojavayê Kurdistanê ye ku li welatekî Ewropî li ser penaberiyê tê çêkirin û tê de çîroka penaberiya kurdên Rojavayê Kurdistanê dide nîşandan. Filmê Henara Bextewer ji derhînana derhîner û nivîskarê kurdê Rojavayê Kurdistanê Can Bapîr e, tê de hejmareke ekterên penaber yên Rojavayê Kurdistanê rola kesayetiyên wê filmê dilîzin. Na li ser şokê ew tiştekî dî. Karê me dawî fîlmekî saet nîvekê di bin navnîşanê Henarê Bextewer de bû. Ev fîlma bi rastî gelekî zehmetî û me cefa tê de kêşandin. Bêhtirîn aktorên vê fîlmê yekem car bû li pêşberî kamîrê radiwestiyan û karê ekterî dikirin. Ez ê ji we re bêjim rola min di fîlmê Henarê Bextewerî de rola Arya min birî di fîlmê Henarê Bextewer. Navaroka fîlm çîroka penaberiyê tîne ser ziman û jiyana penaberan li welatên Ewropa. Her wiha di wê fîlmê de girîngiyê dide êrîşa DAIŞ'ê li ser Kobanê û penaberiya xelkê wê. Ev çîroka me eva ku ana wê çêbibe. Malbatek ji Rojavayê Kurdistanê tê, hindek tiştin pêr çêdibin li vê dekê şaşitîk heye di çîrokê de. Em dixwazin wê şaşitiyê pêş cemawerê xwe bikin, belkî gog em nema Carek din têkevin wê şaştiyê de. Ew film li welatên Ewropayê hatiye kişandin û karê ekteran bi dawî bûye û niha kar li ser montajkirina wê tê kirin û dibe ku di demên nêzîk de li sînema û televîzyonan de were pexişkirin. Heyê demek baş em di vî karî xilas dikin û em dişxulin bi vî filmê Henara Bextewer. Û înşaellah bi dilê bi dilê we be û ê ku guhdar bike li vî filmê me û înşaellah hûn kêfxweş bin. Dema filmê Henara Bextewer demjimêr û nîv e û tê de tenê ekterên Rojavayê Kurdistanê ji Cezîrê û Kobanê û Efrînê bi wê filmê re bûne. Mişte nûr û dara bext û dêkam tên bîram.